Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Denava Müslümanın da nerine vahiy ku Peygamber aleyhissalatu vesselam goti bavê min û diya min da agirday. Anjî bavê me da agirday. Anjî denava Müslümanın da nerine wisa heye ku dê bavê Peygamber Abdullah و Amine ehli nar ehli agir. Li ser vîya du nêrîn heye nêrîna muhtebera ku nav ehli sünnet vel cemaat bi piranî divê bavê Peygamber îman naniye û ehli agir. Delîla xwe jî du hev hedîsa tîne tê. Digel ku ev hedîsana ziddê Qur'anê ne jî lêjber ku ev hedîsê hanê na di kitêba Müslûmê de jê xwe girtî ve rast kabul dikin. Yani dema metneki Arabi lisana Peygamber hat gotini ziddi ayeti biji liba ehli sünnet vel cemaat ya muteber çiye dikijan kitebe da cihva girti. De Bukhari da hey tamam rastı. De Müslüm da hey tamam rastı. De Tirmizi da hey tamam rastı. Eva problema mezin a ehli sünnet vel cemaat a pre Müslümanı. Ji Enes hatı rivayet kirin ne gerek raviye viya heye te gotini ku أن رجلا مربك قال قو يا رسول الله قو يا رسول خدا تعالى أين أبي بابي ملكية يعني أبي بابي مرية بابي ملكي جيوي تشيوي هر كدري رجع قيامته فلان قال بيخبر عليه الصلاة والسلام قو في النار قد آغر داي يعني بابي تد آغر داي بري إسلامي محقق بابي مرية Camir Beriye İslami babê mirî hatî bir Müslüman hatiş peygamber pirsa cê bavê xwe dike. Meraq dike ku bavê wê roja qiyametê Xwedê çapêra muamele bike peygamber gotê bavê te dagir daye. Felemma qeffa gava mêrik pişta xwe da wê here de'ahu peygamber dîsa gazê kirî feqale peygamber got kısa xuya ku mêrik em bivêjin xemgîn bû em ê madî tirş bû tal bû Peygamber aleyhissalatu vesselam go inne ebi ve ebâke finnar. Hem bavê min hem bavê te dagir daye. Ev hadisanê Müslümê rivayet kirî. O Bukhari ev hadisa negirtî. Her wisa li ser raviyê vê hadîsê silsila raviyê kesî vê hadisa rivayet kirî çend kesê ku siqa pê naykirinê em bivêjin insana derexê wan da baş qise nekirî ku ne merivê rastgo bûne em bivêjin ew jî di silsila bir hadise de nav raviye bir hadise de hadisana ra gihandi. Halbuki Kudrati Teala düsuri İsa'da dibêje ev ayeta seddi sed ziddi ayet ev hadisa ku de peygamber gotî bavê te bavê bidagir de seddi sed ziddi ayetî. Lewra Kudrati Teala dibêje ve ma kunna muazzibîne hatta neb'athe rasûla. Hatta em peygamber neşinin Resul neşinin cem insana milleteki emanada azabı. Peki babı Peygamber aleyhissalatu vesselam Abdullah ve Amine beriye İslami meribe o tebliğ İslami jara ne çube. Peygamber İslam jara ne gotebe beriye İslami meribe çima berpersi em bibi dini İslamiye o Kudrati Teala diyor ev kavmi ku em jara Peygamber neşinin emanada azabı. Jberwi hadisek ayete kadına ayete sure mülk ayette haftu haşta dveje haştu neha dveje kullama ulqiye fiha fawjun se'elehum hazanetuha her çuqap grubeki aveten cehennemi ehli küfri se'elehum hazanetuha em bivejin hazinin em bi hizmetkari cehennemi juan pırsır elem ye'etikum nezir Maqay peygamber jwara nahat. Hun çma bun ehli agir. Hun çma ketim agiri. Ve çma azabı hani ve hakkir. Maqay jwara peygamber nahat. Her grubeki tekev cehennemi meleket jet pırsı. Yani zebaniye cehennemi jet pırsı. Qalu bela. Dve beli peygamber jmer rahat. Qad ja'ena nezirun. Jmera peygamber hat. Ey şarker hat. Ey em şarkirin. Gaba hu imanı bi İslam'ın bi Kur'an'ın hu ehli agriş merhat. Fekezzebna me tekzib avan ki meguhun deravat gun rast navejim.
وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Dedim egun deravadık mecmura got tişteki jwara ji Xwedê da neketî. Hûn tenê em bibe de rêwendayî ki mezin da yani hûn ehlê delaletê ne hûn tiştî pişû beredê qise dik. Ev ayeta hanena dibêje ku her mervekî ket cennet cehennemê her grubekî meleket jiyet pirse ka nezîrekî pêxemberekî nehat jwara hûn heşar nekir behsa dîn nekir. Baş e gava were be bavê duyê pêxember çuatê nezîr jê re hatî, çuatê pêxember jê re hatiye. Yani wan xwe negindî dewra İslamê jî İslamê berpirs ne heta teke cehennemê. Her wisa tê gotinê ku em bibêjin ehlê fitretê ku dibêjin hinek dîsa dibêjin çima ehlê cennetê, ehlê cehennemê, çima dikevin cehennemê. Divê lewra dînê Hanîf hebû, dînê İbrahim aleyhisselam li Mekkê hebû, her wisa İsa aleyhisselam hatû, Musa aleyhisselam hatû. Eğer li ser vî dînê nebe dîsa ehlê cehennemê. Yani İsa aleyhisselam îman nanê bi filan nebe. An jî dînê Hanîf, dînê İbrahim em bivê îman ehlê tewhîdê nebe ehlê cehennemê. Baş e ka li kuyî ku ji me re bibê beriya pêxember dînekî saxlem hebû. Hela ji me re bê kî li kuyî ku bê beriya pêxember dînekî saxlem hebû. Yani ga İslam hat qey filetî saxlem mabû. Qe natu tarîf kirin, qe guherîtiya çê nebûbû. Gava em bibêjin gelo Tewrat saxlem mabû. Her wisa dînê Hanîf, dînê İbrahim pêxember aleyhissalatu vesselam dînekî saxlem bû, rast bû, durust bû, ulemayê wî hebû, ji xelkera tewhîd de gotin ku bavê pêxember û diya pêxember pê îman nanê, an jî li ser wî dînê nema. Yani dînekî beriya İslamê rast û durust tune bû ku hetar em bê vana ehlê tewhîdê ne. Lewra înhiraf ket nava dîn, xurafat ket nava dîn, dîn jî dîn tê derket, lewma Xwedê Teala pêxember aleyhissalatu vesselam şan. Pê dînekî nû şan. Ha wê şaxê ew hedîsa ku tê gotinê pêxember aleyhissalatu vesselam gotî bavê min û bavê te cehennemê de ye, ev ziddê Qur'anê, ziddê ayetê, ziddê ayeta Sûrê İsra 15, Sûrê Mülk ayeta 8 û nihayê. Ayet vekirî dibêjî lême xabin ehlê sünnet vel cema'a dema behsa hedîsekî hat kirin di kitêbekî de hebe Qur'anê li gora hedîsê şîrove dikin, ne ku hedîsê li gora Qur'anê şîrove dikin. Her wisa delîlekî din tînî delîleke ew e Ebu Hüreyre hatiye rivayet kirinî, Xwedê jî raz bi ew jî hedîsa Müslüme. Pêxember aleyhissalatu qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember aleyhissalatu vesselam got Estezzentu Rabbi en estağfire li ummi felem ye'zen li. Pêxember gotiye min ji Xwedayê xwe Rebbê xwe bi îzin xwest ez tereba îstixfar et, tereba afiye. Ez afiya diya xwe bixwazim. Diya me bibore lê Xwedê Teala îzin neda me diya bavê xwe re ji diya xwe re dua bikim û Xwedê lê bibore û wî bixefirîne. Ve estezzentuhu en ezûre qebreha divê min îzin ji Xwedê xwest ku îzan bibide ez qebra diya xwe ziyaret bikim. Fe ezene lî îzna me da ku min şû qebra diya xwe ziyaret kir. Ki bes ev hedîsa hanene ev jan Müslüm bêye. Ev metnî navê hedîs ev metnî Erebî ye. Ji xwe carekî şik û şübher ser Ebu Hüreyre heye. Hadîsê ji wî hatî İmamê Henîfî qebûl nekirî, hadîsê ji wî hatî İmamê Enes bin Malik hatî piranî, İmamê Azem gelek muhedîsa qebûl nekirî. Ev hedîsa hanene dîsa Müslümê rivayet kir, hinek kitêbê din rivayet kiriye. Ku Xwedê Teala ji Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Xwedê xwastî ku ez dixwazim tu îznan bibide ji diya xwe re dua bikim tu wî bixefirîne û Xwedê îzna wî nedaye. Paşê şewa kirî, paşê gotiye îznan bibide hem ser ziyaret diya xwe îznan bidaye. İşte diviya da jî wehya ne metlû tê xwendinê ya wehya ku natê nivîsandinê a ku ne Qur'anê wî jî girêdê wî wehyê ve digirkir divê ev hedîsa rast. Ev hedîsa heqetin Pêxember aleyhissalatu vesselam tiştekî wisa kir bi ji Xwedê xweste bigo ez diya xwe re dua bikim dê kesin kes di Qur'anê de hebe. Dê kesin kes di Qur'anê de hebe. Hinek insanê me dibêje madam ki her tişt di Qur'anê de dibêje kas me re rikatê li mêjê bînî were. Ma ji xwe rikatê li mêjê beriya Pêxember jî hebû wata Pêxember jî hat rastkirinê. Ew mesela li mêjê tînin meydanê. Ala kulî hal. Ev hedîsê ku dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî bavê min û bavê te di cehennemê de ye.
ev sahih nene rast nene ev sedised ziddi ayeta Sure İsra ayeta 15 her visa Sure En'am da ayet hey gelek hadi de naşi megiz nanive derj bu ko em bibem zedenek ve hatta tebliğ cümletek ner hatta Resulek cümletek ner din juara neveje ev inkar nek khodi ona da cehennem ona ki cehennemi ona da nak hadi agir diya peygamber bav peygamber İslam'ı berpersinen ehli fetreti biji em bivijin Khodi Teala çawa muamele peyradike ancak Khodi bizane be me khwaz serbiya em şiroveki bikin ayeti Kur'an'ı nekib kurbana metni Arabi de Müslüm Bukhari de hene gelek metni Arabi ve nabi hadisa de Bukhari Müslüm de hene nerasın sedis sedzide Kur'an'ı sırf bu kudu ve kval bu kitebe da heye ehli sünnetu vel cemaat Müslümana ev kitebana gırtene hemen takriben kırın ikinci Kur'an yani en Kur'an'a kitebe ras Kur'an'ı piştevi Bukhari ve Müslüm avat şeka nerasta ev ارتجك نراسته وهر وسا اوا الاسلام حقارته ظلم وزور وتراب سرقه كقران القرى حديث زعيف متى عربيته شيرو